Êvar baş temaşevanên hêja bernamek di ji Navenda Kurdî ya Lêkolînan em bi hev re ne. Em ê rewşa Rojava nîqaş bikin. Berî çend saetan ez bêm belkî saet saetek di do Wizareta Parastinê ya Şamê daxuyaniyek derxist ku wan agirbest ji bo 15 roja dirêj kiriye. Ew agirbesta ku ji bo çar roja ji aliyekî ragihandibû, îro diyar kir ku wan ji bo 15 roja agirbest dirêj kiriye ser xwesteka Amerîkayê ji bo ku Amerîkayê qaşo girtiyên DAIŞ'ê ji Sûriyê derbixe. Derbarê vê pêşveçûnê û rewşa giştî embargoya li ser Kobanê û gefxwarina li dijî Qamişlo û Hesekê em ê di vê bernameyê de nîqaş û sohbetekê bi hevalê rojnamevan Hisên Cemor bikin. Hisên tu xêr hatî. Spas doktor. Sersê. Hisên tu bendewar bû ku daxuyanîk vî şêweyî derkeve. 15 royan jî te texmîn dikir kêm zêde hebe. Erê me texmîn dikir ji ber ku ev xwestekek Amerîkî ye. Xwestekek Amerîkî heye Amerîka de hinekî zext û şîrove hene li ser siyaseta ku Tom Barak dimeşîne li Sûriyê de û Rojhilata Navîn de û nîzîkbûna wî ji Tirkiye. Ev revê di hepsa de çêbûyî ê Daeş e. Bi rastî ev tiştekî xeteke sor e di Amerîka de. Mesela Daeş ku birevin ji zindana. Te dît me gîşa dît yanî Amerîkîya hewl da ku hinekî pîne bikin. Bêjin hikûmeta Şamê hinek ji wan girtine 120 in. Xwe ne 120 in. Gîş zanin bêtir bi sedan derketin. Ew kampa Holê jî ew jî vala kirin, hat valakirin û li ser vê yanî ser ser xwesteke Amerîka ev agirbestî çêbû. Belavoka hikûmeta Şamê xuya ye jî yanî xuya ye dibêjin wek ino me kiriye ji bo Amerîkiya ji bo heta ev endamê DAIŞ'ê di zindana de bibin Iraqê. Yanî wana Negotine ev agirbestiya ji bo diyalogê ye, ji bo aştiyê ye, ji bo rêkeftinên nû çêbin ser peymana hejdeyê vê mehê. Ji ber wilo wana yanî xuya dike amadekariya şerekî nû dikin. Ew şer jî yanî ev 15 roja belkî hinekî amadekariya xwe bikin alî leşkerî de. Bêtir ji ber zanibûn hêzê Kurdayê ê li derdorê bajara, li derdorê sînorê Rojava hêzeke xurt e û tedbîrê xwe girtine. Yanî jê re amadekariyeke din belkî jê re gerek bê. Belkî wana bixwazin bikin demekî, bikin 15 rojekê ji bo xwe hazir bikin şereke din re. Di va 15 roja de jî gelek îhtîmal hene, gelek bûyer hene tine derkevin asteng bike. Ev êrîşa wan were astengkirin ji ber ku xuya bû ev operasyona ku dest pê kirinî divê ku kin bûya demeke kin de biqediya nehat qedandin nikarîbûn. Wana xwestin ew peymanekî li ser Kurda ferz bikin. Ew sekna dîrokî yê hevalê Mezlûm wextê Şamê ji civînê derket û ji wan re got ez derim nav gelê xwe ev seknê han ew ew pêlana xera kir. Ew pêlana ku em di bin tirsê de em bêjin hema hebûna me were parastin û em ê her tiştî bidin. Yanî xwestin me têxin vê ewê de vê vê tengayiyê de yanî bi rastî tevlî ku komkujiya wan berdewam kir lê ev sekna han ev wek me got yanî ew pêlana wan xera kir yanî demekî niha wan wê çi gavê bavêjin yanî wana yanî iznê Amerîka û ew dewletên Rojava standine ku vê operasyonê han berdewam bikin tevlî ku yanî berdêla wê pir mezin wê li hebe wê li sivîla hebe wê li bajarê Kurda hebe û tiştek jî heye em bi xwe berê carkê hatî gotin. Yanî sê bajarê Kurda hene divê timî werin parastin. Silêmaniyê û Hewlêr û Qamişlo. Ca yanî ev ev yani ev muadelê han heta heta çi astê rast e wê xuya bike yanî di di helwesta Amerîkî ya wan de. Niha ewana te got di daxuyaniya wan de dibên ji bo Amerîka û gom derfetê bidin wan van endamê DAIŞ'ê, çeteyên DAIŞ'ê karibin ji vir bibin yani Iraqê ka li cîkî de bi cih bikin. Behs nekirine ku ji bo derfetekî da ku em û Qesedê zêdetir ser dataya bixebitin û em vê meseleyê çareser bikin. Nêrîna te tevî heqa zextê li ser wan hate kirin yanî ji aliyê Amerîka, ji aliyê Ferensa, ji aliyê civaka navnetewî Ewropa xwepêşandanên Kurdayî girseyî ew hîn nêta wan heye ku êrîş bikin û derbasî Qamişlo û Hesekê bibin yan jî ji wan re xetek sor hatiye nivîsandin. Di baweriya min de hîna xeta sor nehatiye nivîsandin. Xeta sor were nivîsandin yanî wê wê were gotin bi rengekî eşkeretir ji alî Kongres de ji aliyê te dît ew civîna ê Meclis Niwab heye hîna dehî heyve ye dehî heyve were. Ez bawer dikim yanî ev jî yek jê ye ji bo wê civîne han ê Meclis Niwab ev agirbestî elan kirin. Te dît ew ew dikevî di wê rojê de ya piştî wê. Wan wana jî binêrin. Heta ku agirbestî xelas bê wê rojekê du roja wê bimînin, wê sekinî bimînin, wê binêrin wê çi encamê vê civînê derkevê li Meclis Niwab. Ge xeta sor di mimkine wê civînê de xuya bike. Eger xuya kir wê wana berve belkî berve diyalogê herin bervî bervî ne tunekirinê Kurda. Yanî ana ez dixwazim tiştekî bêjim di vê warî de yanî em Kurd ne ji ne ji peymana peymaneke nû direvin û ne ji dewletê yekbûna Sûriyê yekîtiya Sûrî jî direvin. Em daxwaza HSD'ê jî, daxwaza xweseriya demokrata jî dewletê Sûriye yek be. Lê ev hovîtiya ji wan derdikeve hovîtiya wilo bi hev re. Ev hovîtiya wan ew pirsgirêk e. Ne ne gotinê gotinê Wezareta Parastina Sûriyê yan ê Şer'a Colanî yan ê Şîbanî wan e. Yanî gotinê wan nayê bawerkirin. Ew te dît wana dibêjin belavokê wan xwend ew ê muhafizê Helebê dibê hinek ewlekariyê me yê hindurî çûn gundê başûrê Kobanê ji bo parastina xelkê Kobanê, ji bo parastina wan yanî yanî kam merewê çawa bawer bike ji ji belavokê wan û ji tiştî li ser erdê dikinî. Yanî komkujiya ku li ser erdê kirin yanî pirê wan em naxwazin vîdeo hate bibînin. Yanî ser me re derbas dibe em em xwe ser re davêjin em naxwazin bibînin. Ji ber ku ev ev hovîtiya wan ev Yanî ev hovîtiya wan wê bersiva wê berxwedan be, wê gel berxwe bide. Yanî biryar îro ne biryara HSD'ê ne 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 tenê biryara wan e, ev biryara vî gelî ye. Tevlî ku yanî wextê nefîr elan bû, xelas ev bû biryar biryara gelê jî. Ne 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 biryara hêzeke leşkerî tenê ye. Wê ev gela berxwe bide. Nahêlê ku ev hovîtiya han têkevê nav wan, çetene dizin, xwe didizin. Yanî wextê xwe didizin, malê xwe didizin, malbatê xwe û malbatê merivê xwe didizin. Malê malê yanî malên Reqayê û saziyên ê xweseriyê li Tebqayê û Reqayê. Yanî ne dibê me rizgar kir, yanî normal ew sazî gerek werin destê xwe deynên serê û nehêlin ku were talankirin. Ew sazî avahiyê ê li Reqa û Tebqayê ji aliyê çeteyan ve tên talankirin. Erê jixwe jixwe yanî doktor yanî ev hêz yanî silûkiyatê wê nehatî şîrovekirin yan dewletê Rojava çavê xwe li ber digire. Yanî dedin dû belavokê hikûmeta Şamê. Belavok ma her kes dikare belavoka yanî henekê xwe bi kê dikin yanî. Yanî van kesana rojana wan Rojana wan ser diziyê hatiye vekirin. Ev hêz giş wilo ye. Yanî kesek kesekî bi exlaq nav wan de kêm in, pir kêm in û ew kesî exlaq jî nikarin nikarin asteng bikin. Va tiştana ev kuştinê dikinî, diziyê dikinî, hovîtiyê ji nav wan de derdikevê, ev nefretê ku li dijî gelê Kurd derdikevê, heta ku kesekî nav wan de bi exlaq hebe, nikare tu helwestê bide, ji ber ku wê li wî xin jî, wê wî jî bikujin belkî. Yan wî bêjin, wê jî bitirsin bêje ev şahid e, wê bibe şahid li ser me yanî. Wê wî ji nav xwe derxin. Wek ey wek ey sîstemekê wilo fesad tê de hey, te dît însanî paqij ji nav xwe derdixin yanî. Ev hêz gî wilo ye. Û şerh jî bi zanebûn xuya ye ev hêz ajotiye li ber ve Kurda yanî ji wî re jî çiqas ji wan hate kuştin ne pirsgirêk e, ji wan xelas bê jî. Lê tiştekî din jî xuya dike ev guhertinek îro ev şerê han hikûmeta Colanî dixe asteke din de. Ana îro wextê destpêka hatî Colanî li ser hukm xwe nêzîke wilo burjuwaziyê bajara kir. Nêzîkî burjuwaziyê bajarin Helebê kir, ê Şamê kir lê pêr nezebitî. Zanî ji ber ku bingeha wî jî bingehek hovîtî ye. Ne bajarî. Ji ber ji ber vê yekê niha niha dewlet bi xwe yanî ew hewldana ku bibe dewleteke ê burjuwaziyê Sunniyê ew jî derbas bû bi rastî. Ew bû dewletê eşaira. Sûriye niha dewletê eşaira ye û dewletê fezaata ye. Yanî carekê bû wextê bi serê Durziyê ew komkujiya bi serê Durziya kirinî gotin ev hewcî bû. Hewcî bû û fezaat eşair bikin lê sîstemê dewletê wê sîstemeke hîna burjuwazî be sefeqata û istismarata digerin û her tiştî digerin. Yanî xuyaya ana ez dibînim bala xwe didimê ev kesê ku serokkomarek bi vê rengê han siyasetê xwe yê hêndirî bike hêzê wî bibe hêzê ê eşaira û hêzê fezata û hêvê hêzê diza ev kes ti hêviya wî nemaye ku dewletê ava bike. Hêviyê wî nemaye, bêhêvî kar dike. Bêhêvî kar dike êdî wî çi bike? Wî êdî xwe biparêzê li ser vê kursiyê. Yanî berê jî min texmîn dikir, min digot ev dewletê Sûriye ava bê li hember yanî hember ewekê ye, hember îxtîbarekê ye. Eger peymana peymana dehê Adarê dikaribe pêk bîne, wê ew cumhurê xwe yê eşair û meşair û ev kesî sîstema civakî kevin, ev sîstema civakî kevin wê jê rizgar bê. Yan ge nikaribe ke ke bixwaze ev bibe bingeha wî civakî, ev eşair û ev tiştî civaka kevin, civaka sivîlê kevin. A Sûrî çete û diz û vana kesên nijadperest, kesên dijî Kurda, kesên dijî Elewiyan, dijî Dirziyan, kesên kirêkirî yê ku sîlahê wan destê wan de yê û dibê hema hûn berê me bidin kîjan aliyê me herin. Bi rastî ge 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 yanî eyn wilo ge ev peymana dehê Adarê pêk bihata bû tetbîq bûya me yê bigota belkî Colanî bingehê dewleteke wilo li ser burjuwaziyetê ava bike. Madam niha berê xwe da dîsa careke din ev cêşê eşaira ev ê ev ê xwe didizin. Yanî xwe wextê yekî xwe bidizê. Ke kesî nebîne bidizê xwe didizê. Yanî ev cêşê han tu hêvî nema ku Sûriyê dewlet ava bê li ser civakeke sivîl, civakeke burjuwazî û rewşa aborî wilo şîrovekirin ava bike. Ev tişt nema. Ew xelas ew Sûriye bû dewleta dewleta va eşaira, dewleta vê civakî han. Ez bawer nakim ti hêvî dimîne heta ava bibe. Xuya ye ew jî wek min got ev ana ew rewşê îro ê em tê de ê wî xwe xistêkê. Xuya ye ti hêviya wî tune ku dewletekî jî ava. Yani ê kê dewleta ava bike wê ne ev cêşa wî be, wê ne ev hêza wî be, wê ne vê hêzê bişîne ev ê ku serê şervanên me jê dikin û keziyê porê wan jî wilo ser heneka meneka dikin. Yanî ev ya vî meselê dewletê qedandiye, dixwaze dewletekê ji xwe re ava bike û ji van hêza re ava bike. Nema yanî û mixabin ew kesên Sûrî burjuwazî jî hîna baweriya wan da wê tiştek ji wan re ava be. Tiştek ji wan re ava nabe. Wê wan jî bibin qurbanî û niha bûne jî yanî. Lê wilo hinek hêvî ava dikirin ino ev tişt teşqele xelas bin Yekîtiyê Sûriyê xelas Yekîtiyê Sûriyê kete destê vê hêzê. Nema nema dikare jê rizgar be wê bigire. Wek her sîstemek nû tê ew hêza destpêkê hêza destpêkê ev ê ku kontrol dike ew hêz her tim dimîne wek di Îranê Heres Sewrî de wek di Iraqê ew ê Be'es da û Fîdeî Seddam van tişta va tişta jî xelas nabe. Ev jî ji va ji eşaîra xelas nabe. Wê ew tim hêza wî bimîne. Her gefek werê ke, siba gefek werê ke belkî siba li hindir li hindir Şamê de wilo muqataak çêbe. Ew bazirgan bezirganê Şamê mehelatê xwe bigirin, tişmiştê wilo bikin. Tirê cewî tune, xeynî ev dîsa va eşaîra bîne wan, wan gef bike. Ji bo careke din kontrol bike. Husên yanî bi rejîmek vî şêweyî wek te niha yanî diyar kir û te nîşan kir bi rejîmek wilo çawa Kurd dikarin întegre bibin, çawa Qesedê dikare întegre bibe û heger neçarî întegrêbûnê bû ji bo ku êrîş nebe, ji bo ku yanî Qamişlo û Hesekê û herêmên me neyên talankirin û ji xwe cîhan çavê xwe girtiyê niha. Te jî diyar kir. Em mere çawa dikare xwe biparêze miletê xwe û hebûna xwe qeweta xwe heya radeyek mezin û mere îca li Şamê berxwedanek siyasî bike. Yanî got mere hebûna Kurda, bajarê Kurda, nasnama Kurda biparêze û di vê çarçova mumkin de, çarçova heyî de got wan qanûnek 13 û nizam çi derxistî mere karebe tekoşînekê bike. Mumkin e. Xwedê yanî îmkanê wê çi ye? Yanî îmkanê wê îro li ser yanî hey çareserî ê Kurda ji wana re xuya ye. Pirsgirêka me ne bi Ehmed Şer'e re ye û ne bi Şîbanî re ye û ne pirsgirêka Kurda bi va hêza re ye. Pirsgirêka Kurda ne heta şer de ye, piştî şer. Em zanin vana piştî şer çi dikin. Yanî piştî şer şerê wan xelas nabe. Îro em îro di du şer kirin. Yek têk çû yek ser ket. Temam. Îro di sîstemê dewletê de tiştên ava dibin. Ê wana xelas nabe, şerê wan xelas nabe. Rojane rojane şerê wan berdewam e. Wek Efrîn de wek tiştê bi serê Efrînê kirin, wek tiştê bi serê Kaniyê kirin. Yanî ji ber vê yekê rengê çareseriyê divê ev hêza wan nekeve bajarê Kurdan, nekeve herêma Kurdan. Ji binî de nekeve. Divê vekişe. Yanî çareserî alî HSD re jî heye, HSD jî di bajara de nemîne, di wan bajara de derkeve dervey bajara û asayîş rewşa ewlekarî kontrol bike di hindir bajara de heta ev întegrasyon yanî gaveke din pêş keve lê yek car de wilo 24 saeta de werin debençe xistine serê Kurda de ya tu wilo bikî ya tu nekî. Ê wilo çênabe jî. Yanî wilo çênabe. Çênabe ev hêz derbasî bajarê Kurda be. Divê Colanî were. Bila Colanî were bajar derbasî bajarê Kurda be. Bajar jê re vekirî ne. Kengê dixwaze were Qamişlo, kengê dixwaze were were Hesekê, were Dêrikê. Ew Şîbanî û malbata wan û bavê xwe jî dixwaze bi xwe re bîne bi re bîne. Lê ev hêz çênabe derbas be. Pirsgirêk bi hêzê re ye. Pirsgirêk bi hişmendiyê bi hişmendiyê va kesê ku êrîşê vê herêmê dikin. Ji bo çi êrîş dikin? Ne ji bo Yekîtiyê Sûriyê êrîş dikin. Ji bo tunekirinê gelê Kurd êrîş dikin. Ji ber wilo ev ev seknê han ê ê yanî ê heval Mezlûm ew jî nîşanek da û ev piştgiriya Başûr jî Serok Mesûd Barzanî, Serok Nêçîrvan wan tevahî partiyên Kurdî, partiyên Kurdistanî her çar parçê Kurd, her sê parçê Kurdistanî din jî ev wateyekê dide. Xeterê li ser Kurda xeterek cidî ye, ser hebûna wan e. Ge mesela siyasî bûya belkî nakokiyê Kurda bi xwe bibûne beşek ji vê beşek ji vê êrîşê. Eger eger tiştekî siyasî be, eger hebûna Kurda were parastin, ber hebûna Kurda di bin gefê de ye, hebûna Kurda bi tevahî gefê de ye. Ji ber wilo ew têkoşîna siyasî mumkin e Di di rengekî de bibe, yanî koteyeke me hebe li Şamê de, di wê îtarê de hinekî xebatê bikin ji bo yanî mafê Kurda tesbît be. Alî siyasî de jî tesbît be. Lê eger alî emnî de, alî leşkerî de têkevin bajarê me, ti mene tune ji karê ji xebatê siyasî re. Bi vê rengî han siyasetê jî dikujin. Em nahêlin. Ana xebata Kurda îro, ev şervanên Kurda di bin sermê de, ew ê ku rojane xwe diparêzin, malbatê xwe diparêzin, zarokê xwe diparêzin. Ev parastina ew riyê siyasetê rast vedike. Siyasetê wan siyasetekî derew e. Ew ê ku dixwazin em werin çi siyasetê bikin, wextê ne te mal ji me re hîştin, ana ev bû heft roj Kobanê dorpêçkirî ye. Bi zanebûn nahêlin ne kerebe were, ne av were, ne her tişt were. Dixwazin birçî bikin û dixwazin xelkî Kobanê xwe bitawîne ji wan re. Xelkî Kobanê tu carî xwe ji wan re natawîne. Vî gelî nas nakin vana. Ew gel wê siyasetê li pêşiya me veke. Pêşiya partiyên kurdî jî veke. Ji ber wilo ew yanî ew yanî sekna niha sekna siyasetê, sekna partiyên kurdî ev ê ev ê ev ê pêşengiya vî gelî dike. Û niha niha ew gel bi xwe pêşengiyê va partiya dike. Yanî berê tiştek bû niha tiştek e. Niha gel gel bi xwe pêşengiya xwe dike û gel wê deriyê siyasetê jî veke. Di dimnî ê ê mumkin de yanî ev hêz hane ev ê ku bajarê Kurdan niha tu dor pêç kirinî ge êrîş bikin wê Kurd berxwe bidin. Yanî ev ev biryara gel e bi rastî. Ne ez ji derve me ez dibêjime na em kê şer bikin û divê gel şer bike. Ez tu carî nabêjim divê gel şer bike. Gel biryara xwe daye û em bi biryara vî gelî re ne. Niha Amerîka îlan kir wê xwe vekişîne Sûriyê û wê van çeteyan jî bi xwe re bibe girtiyên DAIŞ'ê 7000 in dibêje. Baş e çi wezîfe dayî desthilatdariya şer yanî heger wê vekişe ji herêmê û nema şerê DAIŞ'ê dike Berê digot digot desthilatdariya şer Sûrî bi yê welatê nimra nodî di vê koalîsyonê de. Wa koalîsyon jî xera dibe. Gava Amerîka xwe vekişîne û da ew endamê DAIŞ çeteyan xur bibe 7000 wê çaxê ev desthilatdarî ji bo çi wezîfeyê li meydanê yanî wê şerê kê bike. Na sînaryowek heyî min dixweş te bipirsim divê bil îhtîmalê li dijî şîiyên Libnanê bi kar bînin Hizbullahê. Îhtîmal li dijî Heşdî Şe'bî û şîiyên Iraqê bi kar bînin. Iraqiyan jî xuyayî tedbîrê xwe girtine gelek hêz sewqî sînor kirine û niha Nûrî Malikî carek di namzedê wan ji bo serok wezîrê Iraqê. Yanî ev pêşveçûn îhtîmalek heyî ku şerع wezîfeyek mezintir ji yanî ji êrîşa ji berxwedana li dijî DAIŞ'ê dabin wî wezîfeya têkbirina şîiyan li herêmê. Erê wezîfeyek wî heye. Wezîfeyek wî yanî xuyaya erê heta ji hikûmeta Îsraîlê jî standine. Ev vî wezîfeyê wê bike. Heta berî du roj sê roj e. Te dît ew ê Îsraîlî di êrîş çêkiribûn hewayî li ser digotin li ser sîlah ji Hizbullah re tên. Binê yanî beyana Îsraîlî ew jî ew jî hinekî ew jî ne ew jî ne pak in. Zanî? Yani ew jî ne pak in. Ka bêje ev sîlaha ji Kurd tê. Kê anî? Ji sînora Iraqê tê. Teyb kê ji sînora Iraqê parast heta bigîne ew meabirê ê ê Libnanê? Kê parastiye? Yani niha silah hatî. Ana niha ne berî du roja. Berî du roja. Berî du roja Îsraîl li çar ciya xist. Îsraîl çar ciya xist got me meabirê neqil sîlah xist. Teyb temam ka ka di belavokê we de ka ji me re bêjin sîlah çawa ketin hûn zanin çawa ketiyên dir de. Kê gihandiyê vir e? Kî dikare vê sîlahê ji bo Kemal bi seyara da bi parastin bigîne vê û derbasî derbasî Libnanê ke yanî. Te nas kir hikûmeta Şamê vî lîskê dilîzê û ew jî hazir e ji ber çima ji ber wezîfekê xwe dê. Divê Hizbullah hebe. Ji ber ew wê wezîfê bide. Dijî wana. Ser ser vê noqtê baş dilîzê. Û ser alî Iraqê re ne ez dixwazim tiştekî bêjim ser Nûrî Malikî. Nûrî Malikî 2014 da wextê dema ku DAIŞ êrîş kirî, DAIŞ çima êrîş kir? Ji ber ku Nûrî Malikî ew bihara Sinnî ya li Iraqê de ne ji derkeve. Bi hêzeke giran hat ser wan, ser ew navê digotin Sewret el-Eşair. Zanî hêzeke giran hat ser wan xwestin ku yanî ew ê navê çi bû Heş Tariq el Heşimî bû. Îbrahîm el Îsawî bû, yek navî Îsawî bû. Vana kesî ku teror îdare dikirin gor gor Malikî wan yanî. Rafi el Îsawî. Rafi el Îsawî. Rafi el Îsawî. Rafi el Îsawî bû. Dema dema bihara bihara Sunniye li wir têk çû, nebû bihar wek ê Sûriyê, wek ê Lîbyê, wek ê ê ê Misrê têk çû. Êdî van yanî ew ê ku Sunniye îdare dikin asteke bilindtir ji xwe re alavek kirin ew DAIŞ. Wê çaxê çi DAIŞ derket êrîş kir ji bo Melikî were xistin. Te dît wextê piştî ew ew heps û zindan jî vebûn ê DAIŞ derketin û keze şertek şertê dewletê Sinniye bû ê di herêmî Nûrî Melikî ji hukm rabe. Erê. Ji ber ku nêrîna wan de Melikî Sinniye qeland. Nûrî Melikî ê Sinniye li Enbarê û wan de re yanî bi rastî serket. Yanî çend operasyon çêkirin ê ewlekarî wan ji hev xist. Û heta niha jê tirsin. Bala xwe bidê ana îro çiqa belavokê wan derketin ê partiyê Sinnî ya Helbûsî û Xencer ev ê hevalê hevalê Colanê ne vana. Rojane pê re têkîldar in yanî. Bi tirs bi tirs û hewl didin nihanî wê dewletin dijî mudaxele bikin û ji ber ku Melikî neyê. Ji ber Melikî wextê tê Bi hişmendiyekê tê, ew hişmendiya li cem ew kesî şîî din tune, cem Sûdanî û Mesûdanî. Sûdanî nikarê şer bike. Sûdanî dixwaze xwe bike no riya tenmiye û rewşa aborî û li îzdîhar û tişmiştê wilo. Zanî ev gotinên ser pela tên kirin û wilo di ragihandinê de wilo ser tê çêkirin, texrîdat û metexrîdat û keza û teqim xwe kiriye. Xwe wilo wek kiriye wek hikûmetek teknoqrat ava bûye yanî kano Iraqê de. Iraq jî ne ew dewleta ye. Ana bi hebûna Melikî, hatina Melikî ev hezretiyê dewletê şer dike. Dewleteke hezretiyê şer bike wê û wê gelek tedbîrê xwe di roja yekemîn de ge ev tiştekî balkêş jî heye diktor. Melikî têk çû siyasiyen, alî siyasî de têk çû dema ku Kurd piştgiriyê wî nekirin, Kurd dijî wî sekinîn. Her du jî, her du partiyê Kurda yê mezin. Demokratî û Yekîtiya Niştimanî her du. Vê carê rewş hatî guhertin. Vê carê berî piştî saetekê du saeta Serok Barzanî belavok derxist piştgiriya Malikî. Ev jî guhertinek gelekî balkêş e. Bala xwe bide. Ji bo çi ji bo çi ev guhertin çêbû Husên? Ez ez bawer dikim divê divê tiştî ana bûyerên ku Sûriyê de çêdibin. Ev gef li hemû herêmê tê. Li Şîîya tê û li Kurda tê. Ev pêlanek li hember her du va gela ye. Hember va her du gela ye dijî Îranê ye. Yanî dixwazin cîhana Sunnî careke din ji nûv de ava bikin û ez bawer dikim yanî hinek xeyalê wî heye no Iraq vegerîn di bin hukmê bin hukmê Sunnîya de. Di vegerê bin hukmê Sunnîya de ew jî bibe dirêjbûneke ji Colanî re yanî ew hukmê Colanî ne çû ne hat. Wê bes wê wê li Iraqê de jî xwe xwe dirêj bike. Ez bawer dikim Colanî hukmê Colanî alîkarê Ebûbekir Bexdadî ê berê. Ber. Ey ê berê. Di Iraq ev rêkeftina Iraq niha ez bawer dikim ev rewş êrîşa Colanî li ser Rojavayê Kurdistanê ew gefên bêdeng ku ji Başûrê Kurdistanê re jî tên Ji alî Sunniya re ev hevpeymana 2003 ya wê vegerîne di navbera Şîîya û di navbera Kurdan de. Ew ez behsa rewşa Iraqê dikim. Li wê derê. Aktuêl e, girêdayî ye. Rewşa Iraqê û rewşa Başûrê Kurdistanê tam girêdayî rewşa Rojavayê û rewşa Tevaya Sûriyeyê. Heval nav tê çi Tiştek bêjim te dî ana Her demekê de behs dibe ava serê Îranê tê germkirin. Bêguman ji aliyê nazarî de Îranê jî dijminek e yan jî dagirkerê Kurdistanê ye. Heta niha darvekirina Kurda dike. Em ne behsa vê de ne behsa tiştê dilê xwe dikin. Yanî ji bo temaşevan zanibe ji ber tedî vê fitrê gelek xiracer di tevna civatî de heye. Ez bawer dikim ez jî û hûn jî em bi dewleta Kurdistanî re ne ji Efrînê heta Kermanşah û ji Kermanşah heta Yanî her çar pirçeyê Kurdistanê wek xewnekî Kurd behsa wê dikin bibînin. Wek her Kurdekî, wek her Kurdekî, Kurdekî çi dixwaze min dixwaze. Erê. Yani carna behs dibe zanî çawa bi navbera tiştê em dixwazin tiştê em dikarin tedî cudabûn heye. Yani ha mesela li Başûrê Kurdistanê 2017 de referanduma serxwebûnê çêbû. Yani referandum bû ne elankirina dewletê bû. Elmanya tê bîra me yek ji dewletê pêşî ki dijî sekinî. Ê wî çaxê min digot yani ne Kurda helwestekî li dijî Elmanya kirî ne me kesekî febrîka ku memelek mesne'a ku girtî xira kiriye. Lê Tirkî di meselê de ye. Yani heta ji bo mesela Tirkiye tu dibînî çi qasî nakokî di navbera Îsraîl û Îranê de ye. Nakokî ne nakokî ye. Yani Îran yek ji diruşmê wana dibê mewt li Îsraîl, mirin ji bo Îsraîl, mirin ji bo Amerîka. Lê tu nabînî mesela lobiyê cihû di dinyayê de yan çapemeniya di destê cihuwa de wek Robert Murdoch mesela bêjin împaratoriya ragandê nabînî behsa Kurdê Rojhilat dike. Ê baş e têkiliya PJAK re nake. Çima têkiliya PDK re nake? Çima têkiliya bi komele û partî û rêxistinê dir nake? Tiştê çê dibe ez ê berdewama tiştê hevalê xwe Hisên got ev çê dibin tiştê ne ne em çê dikin. Lê em karin cê xwe yê rast li wê dikê bigirin. Ana li Sûrî Îranê eziyet digihan me. Heta ana evê gana beşî wa bi sulta re ne. Wek Brahîm Elefel wa demekê destê xwe xistin destê rejîma Îranê de û Beşar Esed de û êrîşî me dikirin. Di dema ge ge rêveberiya xweser û Qesedê dihatin tawanbarkirin têkilî wa hene. Ez ê dîsa vegerim mijara belkî gelek cara hevalê me Husên li ser behs kir Rojhilata Navîn nih. Ev gotin pir tê dubarekirin. Lê ev Rojhilata Navîn nih ne wilo qalibek e, hazir e wek hinkê xwediyê nazariyê muamerat bêjin. Her sed salî tê nexşeyekê neh datîne. Wek cana birêz Osman Baydemir dibêje de bi Xwedê bi Xwedê tiştek wilo tune. Yanî kes nikare bê sed salê wê çi çêbibe ji ber carekê meselen kare birkanek li Finlanda çêbibe bandorê li Fransa bike û bibe sedemê şoreşa Fransî. Yanî tiştin hene ê ê xwezayî ê tebîî ê nemkun însan teweqa bike. Rojhilata Navîn çêdibe erê lê wê wekî dîtina Trump çêbibe ya wê wek dîtina Netanyahu çêbibe yan jî wê wekî dîtina hêzên dînamîkên Rojhilata Navîn çêbibe. Em ê di vê navberê de wekî Kurdê bêdewlet em ê çawa karibin cihê xwe cîkî guncav bigirin ji bo ku tade dîsa sed salî li me neyê. Yan jî weke Cengîz Çandar ser zimanê Turgut Ozal digot, digot dema şerê Kendavê di wextê Saddam derbasî Kuwêt bû, digot Turgut Ozal digot her sed salî carekê deriyê ezmana vedibe. Rastî deriyê ezmana vekiriye. Cana firsetê tîne û dana cana ji bo bê dojeh zane. Min tenê xwest ez ji ber Hisên behsa mijara Îran û Şîa wana kir. Çawa karin û bi iltiqat lehze wê kêlîkê zeft bikin. Çima bilez Birêz Mesûd Barzanî bilez piştgirtiya Malikî dike? Tev têkilî û nakokî pir tund û tûj bûn navbera Partî Demokratî Kurdistanî Malikî de. Li vir hest û helwest tên dan aliyekî li ser esasê ev wek min got ev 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 dînamîkên çêdibin wek bê temaw da xwecîgirtina ne di vê xirrecira girojhilata navîn de ji alîkî Trump e, ji alîkî Netanyahu e, ji alîkî Tirkiyê, ji alîkî de ana ca Siûdiyê û Tirkiyê û Îran cîna dibin yek. Yanî te dî ev balkêş yanî û cara dî jî me nîqaş kir. Tiştê balkêş Qetar Siûdiyê, Tirkiyê li dijî wê yekê bûn ku destêwerdan û derbeyekê leşkerî li Îranê keve. Tenê min xwest wek wek hinek çend xal û nuqte bêjim belkî dûrî yanî bi xwe yanî rasterast dûrî mijara rewşa Sûrî ne bes bawer dikim pê girêdayîn. Nema Siûdî Erebistan û Qetar bi sedên milyara xerc kirin li dijî şerê Îranê, li dijî Îranê, ji bo şerê Îranê û niha jî ca milyara xerc dikin û reşweta din Trump ji bo Îran nekeve wek rejîm yani. Heval Hisên tu tişkî bêje. Belê ez dixwazim ser meselê ev planên navdewletî wextê nexşeyê çêdikin yan deriya ezmana her sed salî vedibe ew jî deriya nexşeyê vedibe. Ew di Rojhilata Navîn de sê cara nexşe hatin resmandin yanî ne carek. Yanî timî tevlîhevî di van. Di bûyerên wek ê îro de ne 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 carek tenê wilo nexşeyekê diresimînin û pêk tê. Gelek cara têk diçe. Yanî me dît ê ana me re deynê pêşiya xwe Sykes-Picot. Ka xerîta nexşeya Sykes-Picot ka çi jê hatiye? Tiştek jê nemaye. Nexşeya Sykes-Picot nema. Piştî wê Mu'temer Selam ê aştiyê hat ê ê Versailles. Dîsa nexşeyên din hatin dayîn, dûra ê Sîver jî nexşeyên Sîver jî hat avakirin. Te dît ev her sê jî wek hatî pêlankirin pêk nehat. Tiştin din derket. Çimî aliyê re nakokiyên navdewletî derdikevin û aliyekî re jî berxwedana miletê herêmê jî. Berxwedana miletê herêmê gelek tişta dikare biguhere. Yanî me dît wextê ew şerê rizgarkirinê Tirkiye ê ku nav destê Mistefa Kemal da hişt ku tiştin ew nexşeyek ku ji Tirkiyê re çêkirinî hat hilweşandin nexşeyên din hat avakirin. Te dît ew bercwentiyê Brîtanî jî vê taliyê re bi Mistefa Kemal re bû. Ji bo ji bo Tirkiye nekeve di nav nav destê Sovyet de. Xwestin dewleteke netewî ava bikin di Tirkiyê de li ser wa sînora heta ê Mûsilê me Mûsilê te dît ew bala xwe didê ew nexşeya Sykes-Picot wek xwe nema tiştek jê nema bi rastî. Gelek gelek yanî tu ana ana me re ez nizanim heta niha çima dibêjin yanî Sykes-Picot ev ev herêm çêkiriye ew destpêk bû. Lê min me re werê nihanî ew jî a tiştî îro diqewimê nefsa wê ye. Ev ne ê dawî ye. Berxwedana gelê Kurd e ana helwesta wan li dijî rejîma şer'e wan. Ev guhartinê ku li Iraqê de çêdibin, ew rêkeftinê careke din were avakirin orta Başûrê Kurdistanê û orta hikûmeta Bexdadê de. Wê gelek tişta wê gelek tişt werin guhartin di encamê de eger serkeve. Yanî em timî dibêjin ev şer îhtîmalatê vekirî ne. Yanî îhtîmalatê serketinê heye û îhtîmalatê neserketinê jî heye. Ji me re û ji wan re jî. Lê di encamê de di encamê de gelek tişt mumkin e werin. Baş e, em ê demê pêş de dîsa nîqaş bikin. Hevalê me Husên heke tiştekî dawî li cem te hebe fikrak tiştek tê bêje. Wela tiştekî bes ez ê li ser Îranê hinekî bêjim. Em tiştekî li ser xwe dinivîsine jî yanî yanî ev şeştiyê serokên Îranê nihanî ev yani ev şerê niha giş çêdibî giş şeştiyê şerê Îranê ne. Yanî hişmendiya şîiyê dînî hişmendiya şîî dînî ev herêm xiste vê astê. Vê astê han. Yanî îro tişteke netewa Îranî wê hilweşe. Netewa Îranî bi xwe wê hilweşe. Ma çi hên heye Xaminî derdikeve û îdin û îdin derdikeve ser الموت li İsraîl, İsraîl mirina İsraîl dixwazin û va tiştê han. Zanî? Yanî berjewendiyê gelê Îranê îro ev siyaset gişt careke din ji nûv de were avakirin heta ku Îran wek dewlet bimîne, wek civak bimîne. Nekeve di bin kêra ne ez ne dibêjim ê ê perçebûnê. Perçebûnê em jî dixwazin em jî dixwazin mafê Kurda divê ew ê de bê. Lê hilweşandinê herêmê tevahî û tikevê destin din yanî nehatî pêlankirin û Kurd wê bibin. Ge ge were parçekirin. Di va derfetê ana de, di va derfetê îro de xuyaya Îranê ber ve tiştekî din dibire. Ber komkujiyeke alî li hember Şîiya, ber hişmendiyê dînî. Ji ber ku ev hişmendî hîn heta niha Îranê kontrol dike. Yanî ji bo berjewendiyê Îranê, ji bo ev 80 milyonê di Îranê de dijî, yanî divê ev rejîmê han xwe hilweşîne. Ew xwe hilweşînin, kes neyê wî nehilweşîne yanî. Û ev tişt tê xwestin ji hemû kes, heta tevger. Tevger dema ku hebûna wî bibe bar li ser gel, ew jî divê xwe hel bike. Zanî? Yanî ew ana yanî îro ev pêlana cîhanê sunnî tê avakirin gişt ser şeştiyê şîîye tê avakirin. Çi li Iraqê yanî dijminatiyê Başûr ev deh sala dikin. Dijminatiyê Başûr çima dikin? Dewletê navendî dixwazin. Xêr dewletê navendî ji Başûr dixwazî yanî ev rêhevalê te ne. Yanî rêhevalê te bûn heta. Rejîma Saddam were hilweşandin. Bê Kurda tiştek wisa nedibû. Û siyasetê Şîîya ne meqbûl bû. Yanî dewletê Rojava de nedihat qebûlkirin. Bi xêra Kurda hatî qebûlkirin. Ev qanûnê rizgarkirina Iraqê 2002 de derket, ez bawer dikim 2001 de dibû. Ew ê ku Ehmed Çelebî serkar dikir. Bi piştgiriya Celal Talibanî wan re. Ji ber vê yekê yanî yanî çav niha bi rastî li Îranê ne. Çav li Îranê ne ku her wê guhartinekê Îranê di civaka xwe de û di siyaseta xwe de çêkê ev yanî islahekê çêkê ji bo civak, siyaset careke din vegerê civakê. Civakê di Îranê, civakê di wayî rengîn yan genewlo bê îro yanî kêrê navdewletî ji wan re û ji civaka wan re tê û zedî ev xerabûyê herêmê gîş ser wan e û Ehmed Şer ane dijî li ser şaştiyê Îranî ya. Ciyana wî yanî zanî nanê wî ji şaştiyê Îranî ya tê. Şaştiyê wan. Çiqa ev rejîm bi şaştiyê re herê wê çiqas ew Ehmed Şer wê ser keve. Belê. Ez Tarık berî dayî bibê ez dixwazim tiştekî bibêjim li ser va 15 rojê dirêjkirina agirbestê yanî ji gava êrîşa bêbext li ser taxê Kurda bû li Heleb û ragihandina Erebî wekî bombardumanekê dike rastî qesfekê dike derewekê ji dû derewekê dî yek ji derewê wa îro yek derxistibûn wilo xwe da bêguneh û hewldana gê kampa Holê derxînin kampekî penabera yan jî kesê girtî bêguneh tevgi neteweyek bûyî li wê dikê bû. Koalisyona navnetewî yanî Tehaluf Dewlî li wê dikê bû. Rêxistinên civata sivîl li wê dikê bûn. Qenalên Siûdî, Erebiyê û Hedes yek ji qenalê du qenalên herî gelek derbasî wê kampê dibûn. BBC yek qenalên navnetewî nemane gi neçûn wê dikê û me îşaretê zaroka dît Ez naxwazim çêkim çilo ji nûçegihanan digot min we şer jêkin. Yanî tiştek dibe nahêlin Kurd yanî hewldana ku Kurd nefikirin. Qesfek heye yanî ê me bi xwe ev demek ez beşdarî yanî boykot kir muqataa Erebiyê û Hedes û şer kir. Ji gêrî wê jî ez nema li wan dinerim. Ji ber gotina xêrê mizgîniya xêrê ji wan nayê. Ana wek nimûne Ez li kîjan qenalê binerim? Ez Rûdaw binerim, Kurdistan 24 binerim, Ava Media binerim, qenalê Rojava binerim, li li qenal 8 binerim. Tu li kîjan qenalê dinere, Ronahî dinere, Stêr dinere, tu li kîjan qenalê binere, kêm zêde asta ez ne behsa asta mîhenî dikim. Tu dîmenekê xweşik bîne, Kurdistanê ser piyane û gotinê xweş û alîkarî tê dane û ji bo Rojava û yekitiya netewî gigiyayê astekê gelekî bilind. Ji bo royê min wek bangawazî kê dikim. Va roja rojê bêhtir miro karibe bi kwîr tê difikire û piştgirtê piştgirê rêveberiya xwe yî taybet ya leşkerî be, General Mezlûm û hevalî be û ev şerê hinek niha dikin û behsa kêmaniya û şaştiya kesekê negotiye behsa kêmaniya û şaştiya nekin. Ne ne mafê me heye û ne xêrî me heye. Û ez bi xwe jî min di beramcê di beramcê televîzyonê de yanî Ronahî û Rojava û qenatê dide û heta Elyewm jî min rexne li rêvebiriyê dikir, min behsa heykelê dikir, behsa mijarê dikir. Lê tiştek heye di dinyayê tevî de. Wek nimûne wextê 11 Eylûlê çêbû Fransiya gotin em tev Amerîkî ne. Yanî ne miletê Rojhilata Navîn e. Fransî piştî 11 Eylûlê Rojhilat gotin em tev Amerîkî ne. Em nefesê em hinekî bêhnê bidin hevdu û em karibin rehet va pas di roja bifikirin jî û em karibin bi pev re vê qonaxê derbas kin. Piştî wê bêguman dîsa dibêjim mafê me di asta kesayetî jî de heye, di asta saziyê jî de heye, di asta dî jî de heye. Di sê tişt hene wek min got. Yek jî xwe dûrî ragihandina erebî bik tê rehet bibe ji ber ti mizgîniya xêrê nadite. Qenalê kurdî sed hene. A tu bixwaze dikare lê binere, a tu bixwaze dikare bişopîne û dikare xwe rehet bike. Û piştî wê îca şêweyê piştgirtiyê tu çawa dike te dî ew mijarek din e. Û bi rastî hêjane kesê li Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê heta Rojhilat û kesê li ser piyan li Ewropa jî yanî geşbûnekê mezin di nava netewa Kurd çêdikin, yekgirtiyekê çêdikin. Bi kêliyê bi hêviya ku ev dem jî derbas be û em karibin mafê gelê Kurd di destûrê bingehîn yê Sûrî biçespînin û gotina dawî Heval Hisên dibêjit bê wê wê ne dewletekê radestî me bikin Îranê. Ma vê dikê jî va me dît. Ne dewlet radestî me kirin. Navbera Kurd Kurda de êgî şerê bi hevkariya Amerîka yanî şerê DAIŞ'ê kirin û ew hevkarî sûd giyand Kurda. Yanî Amerîka tune ba wê wê hejmarê şehîda bi çendê cara zêdetir bana. Lê taliya talî Amerîka û Brîtanya Heyet Tehrîr Şam Amerîka gi 10 milyon dolar danî ser ji bo ji bo agahî malûmat ser Ehmed Şera ewlanîn ew ixtiyar kirin. Yani xwezî rejîma Îranê bikeve, xwezî dewlet ku dekê çêbibe. Û yek ji sedemê gi Qatar û Suudiyê û Tirkî destêwerdan kir gi Amerîka ji Îranê nexe ji bo yê gi destkeftîkî Kurda ji wê dê çênebe. Ez ez hêvî dikim di vê di vê rewşê zehmet de em gelkî bi sebir bin û heta ji destê me bê em ne bi bertek ne bi redfeal bifikirin, em hinekî bêhtir li hevdu guhdar bikin da ku em karibin bigihên bi pev re encamekî baş bo pêşeroja xwe. Belê. Gelek spas heval Nawaf. Heval Hisên. Heval Hisên gelek spas ji bo te jî û demê pêş de ji xwe em ê bevre bin. Ji bo ku em rewşê ku wê biqewime û pêşveçûnên ku wê çêbibe em bişopînin. Baş e dem baş. Dem baş. Xatirê we hemiya.